Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşewanê hêja. Xwedayê Teala nasîb ke îro me ser behsa terka li mêjê însanekî ku ehlê îman be, olkarê Îslamê be, baweriya wî û yeqîniya înakê bi Xwedayê Teala û rêber û rêberê xelasî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hebe û terka li mêjê bike yanî ji zexeltî terka li mêja xwe bike û veya înkar bike û li mêjê terkayê bike hukmê li gora Îslamê li gora Quran û Sunnetê çi ye? Em ê ser wênakê înşela xeber bidin, şor bikin, we'z û nesîhetê xwe îro em ê ser wênakê deynin. Em ê menheca xwe, eqîda xwe ser li mêjê deynin. Ka bê li gora sunneta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem însanek ku li mêj û îbadet û taetê xwe neyne cî, ka bê rêberê xelasiyê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem Di heqê wa kesa de çi dibêje di sunneta xwe de, sîreta xwe de, we'z û îrşad û nesîhetê xwe de. Îca ey temaşevanê hêja em li axîr zeman in, heyamê go însan ji ax însan ji dev Rebbê xwe berdaye, ji dev mêj û îbadet û taata berdaye, li pey nefs û hewa xwe baz dide, eqlê xwe û mijiyê xwe daniye kêvelekê û xwe ji Xwedayê xwe qut kiriye û li û hatina ser rûyê alemê bi sebebê nakê ji bîr kiriye, li pey weke heywanat e, weke heywanê hov ku li pey nefsa xwe û xwarin û vexwartin û tiştikê heywanî baz didin, eynî însanê vî heyamî hatine wî halî. Bi sebebê nakê Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem di hadisê axir zeman de, Estaizu billah Nebî aleyhîsselatu weselam Her dayî munebîhat li xorta û li muslimana û ehlê oldar kiriye, gotiye roja berî qiyametê wê wextek û heyamekî wilo were ku însan ji dev Rebbê xwe berdin, Xwedayê Teala heta bi wilo bi aşîkarî înkar nebe û însan ji dev li mêj û taat û îbadetê bernedin û pey weke heywana sadece li pey nefsa xwe li pey tatmîna tiştkê xwe yê baradayî û heywanî heta neçin qiyamet Nayê serê wî miletî wî heyamî dibêje, Îca îro em dirênin ku însana ji dev mêj û taat û îbadetê xwe berdaye, însana ji dev îtaata Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem berdaye. Wextê ku em bi însana re xeber didin, şor dikin veya em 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 we'za li hevdî dikin veya em munebîhata li hevdî dikin veya îstişarê di nav xwe de dikin, ku em behsa Xwedê û Resûlê dikin veya em behsa roja qiyametê wextê ku însan dimire dikeve gorê Û piştî wê gorê yanî ew alema ku em nabînin û em pê hisayê nake jî nayê me, di li wir çi tê serê wa însana wextê ku em behsa wê dikin hinek dortên dibe ya kî çûye hat dîtiye û hatiye. Îce bê goman ji xwe ê ku here wirê nikare were û nikare ti xebera û ti mijûldayiyê jî mere bike. Bi sebebê na ke ji xwe heya me ji wir tune. Ê di Qur'ana Mubîn de jî Xwedayê Teala di ayeta de dibêje ew mumîn, ew oldar kî ne? Dibêje bawer dikin bi xeybê. Xeyb çi ye? Tiştê ku însan bi çavê xwe nedîtiye, bi guhê xwe nehîsiye. Yanî ew xeyb e. Ê em jî me jî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selam em rêberê xelasiyê qebûl dikin, em bawer dikin, îman tînin. Û em lawekariya xwe Rebbê xwe dikin, em zanin ku roja qiyametê heq e û ê ku me ji tinebûnê afirandiye û aniye hebûnê, Xwedayê Teala ye, Rebbê me ye, sahibê me ye, îlla ew jê wê hesabekî ji me bike. Îro ku însanek diçe li ba li ba cotka cotkarekî veya karkarekî re tu dişuxile, tu karkiriyê dike, wextê ku tu îşê xwe bi xweşî neke û kar û emelê xwe bi qencî neke, Wextê ku dibe êvar zilam dije wela min min hîç min karê te ne ne ecibî û ez ti quruş pere jî nadime te her reb îşê xwe kare wilo bêje. Eynî keza wextê ku însanek li vê dinyayê emelê xwe li gora riza Rebbê xwe ne ecibîne û neyne ser hîza ke heqiyê maye çawa Xwedayê Teala jê razî be û jê we emela qebûl bike. Ê di Qur'ana Mubîn de jî di ayetê Qur'ana pîroz de jî Xwedayê Teala. Emriya îtaata Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem dike, dibe ew rehber û rêzan e, ew Xwedayê Teala bi şivantî şandiye ser wê elemê, go rê û rêberî û azadî û rizgarî û riya heq û musteqîm li vê dinyayê û li axîretê jî deştê, biheştê, cennetê bike ku însan pê parêz bibe. Îca ey temaşevanê hêja Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de wiha dibêje, Est'îzû bîllah, Ya eyyuhellezîne âmenû etî'ullah ve etî'ur-resûle ve lâ tubtîlû a'mâlekum. Dibêje, Ey ew kesê ku bawerî û oldarî li Xwedayê Teala kiriye û yanî bûye mu'min û teslîmiyeta xwe li Rebbê xwe kiriye, îtaat û biya Xwedayê Teala bikin, îtaat û biya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem bikin, bi distê xwe emelê xwe betal nekin. Bi distê xwe emelê xwe li mêj û îbadet û taatê xwe qencî û tiştê baş ku we parêze ser wê elemê dibe bi distê xwe çi nekin, betal nekin. Yanî wan bê hukum nehêlin. Peyr ayetê de ev Muhammed sûresî û 33ya de Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de îtaata Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem ser her muslimanî ferz e, ew resûl û nebî, ew rêberê xelasiyê û îmamê ummetê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem ji nefsa xwe xeber nade. Îca Ebû Hureyre dibêje kî min ji Resûlullah sallallahu aleyhi we selem bihîst. Kî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem wiha got, Kî bi îtaata min bike, kî biya min bike û li pey şop û riya min bimeşe, ew însan îtaata Xwedayê Teala Home Ezze we Celle û Yezdan Ezze we Celle biya wî dike û riya wî û şopa wî dimeşîne dibêje. Û kî jî bê emriya min bike û wextê ku gotineke min gihayê û qebûl neke û dijiya wê bike, dijê wê nakê bike, ew însan dibêje îsyana wî nakê, masiyeta wî nakê, serhildana wî nakê Rabbî wî re ye. Yanî wî însanê bi rastî, bê goman, bi heqî îman bi Xwedayê Teala naniye. Ji bo wilo ey temaşevanê hêja, însanekî ku mu'mîn be, baweriya wî bi Xwedayê Teala hebe îlle lazim e ku îtaata Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem bike. Wextê ku Resulullah sallallahu aleyhi we selem munebîhatek weya nesîhetek weya bangek li me kir, gerek e em bê semî'na we eta'na û ya Resulullah hate guhê me, me his kir û em îtaata te Em bi emriya te, em riya te em ê bimeşin, em ê biya te bikin, lê em îsyan û masiyetê li hember te nakin ya Resûlallah, gereke mumîn wilo bêje. Ê di Necm sûresî de, sûra Necmê de ji Xwedayê Teala di do û çara de, sisê û çara de, Est'îzû billah wema yentiqû anîl hewa în huwe îlla wahyu yuha, Ew pêxember sallallahu aleyhi weselam Çi mijûl daye, çi mijûl dike, çi mijûl kiriye, ew ne ji nefsa wî ye, îlla wehya Xwedayê Teala. Yanî te dît em bê xeberdan û şorkirin, mijûlkirin. Bi kurmancî em bê mijûl yanî xeberdan yanî. Tiştê ku Resûlullah sallallahu aleyhi we selem mijûl kiriye û xeber daye, ew tew wehya Xwedayê Teala ye, îtaata wî ferz e. Însanek nikare bê wela di Quranê de ne mewcûd e, di kitêba pîroz de ne mewcûd e, ez Ez bawerî ez bawerî vî nakim, ez guhdariya vê nakim, nikare bêje, çimkî Necm sûresî Xwedayê Teala dibêje Muhammed Mustefa eleyhî selat we selam ji nefsa xwe xeber nade, ji nefsa xwe mijûl nade, ji nefsa xwe şor nake. Îlle bi wehya Xwedayê Teala xeber dide, we'z û nesîhet û îrşada xwe dike, banga xwe li gelê bindest û mezlûm dike, ema bi emriya Xwedayê Teala. Ê di Qur'ana pîroz de Elî Îmran 31ê de Est'îzû bîllah Xwedayê Teala efkirin û merhemet û wesfê wî xweşikî ku roja qiyametê bi rehma xwe me şa bike û bi bi me ji ezabê xwe dûr bike, me ji dojê azad bike, rizgar û firaz bike, firaz bike bi sebebekî dibîne ew jî fettebi'ûnî yanî îtiba û îteat û meşandina riya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem şert dibîne. Ey temaşewanê hêja, binênin Xwedaya Teala di Qur'ana pîroz de bi lîsanê erebî çi dibêje, Qul în kuntum tuhibbunallahe fettebi'ûnî, dibêje kî bêje ji wa re, qul bêje ji wa re, În kuntum tuhibbunallahe, eyer ji Xwedaya Teala win hes bikin. Hezkirina we ji Rebbê we re hebe. Hûn ji Xwedayê xwe hez dikin. Eger ku gotineke wey wilo hebe, Fettebî'ûnî, tabi'ê min bibin, riya min bimeşin, şopa min bimeşin, tiştê ku min ji we re gotiye bikin bikin, tiştê ku min gotiye xwe jê dûr bikin, jê dûr bisekinin, Fettebî'ûnî, îtiba li Resûlê Xwedayê Teala, li Rêberê Xelasiyê bikin. Ev ayeta Qur'ana pîroz wiha dibêje, Piştî wênakê Rebbul Alemîn Xwedayê Teala Subhane we Teala wiha dibêje, Ey temaşevanê hêja, Yuhbibkumullahu we yegfir lekum zunubekum kum wallahu gafurur rahim. Dibêje, Eger ku win îtaata Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem bikin, win biya wî bikin, banga wî na îcabet lê bikin û li pey şop û rê û rêçika wî bimeşin, hinganê Xwedayê Teala yuhbîbkumullahu Xwedayê Teala jî we ji we hes bike. Ew ê merhemeta xwe şanî we bide, ew ê pirrê pirrê rehmetê ser we fire bike, ew ê we têxe bin hîmaya xwe bin hîmaya xwe dibêje Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de we yegfîr lekum hing me îstîxfar ji we jî bike yanî efw we bike, gunhê we temama sîl bike, xêt bike, ra bike, we we paqij bike, bi wî hal û helwetî we têxe biheştê, cennetê, yanî ku însan tezewurayê eql û mijiyê însan ku jê fehm nake, dîmax û dîtina însan ku tezewur nake, Xwedayê Teala wa Behiştê şêrîn û delal ew qafêkî û xweşikî û şînaî û dehl û bi hezara çem û xweşiyayê nakê ku tê de heye, Rebbê min ez ê hinganê bikime nesîbê we, ez ê kêmasiyê we, gunhê we û çiqa curmê we hebe ez ê wan jî nebînim, ez ê wan jî sîl bikim, we paqij bikim û têxime behiştê cennetê, bi sebebê çi? Bi sebebê fettebi'ûnî, îtaata Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we sellem. Yanî ey temaşevanê hêja, gerek însanekî mumîn, madem em bêjin Xwedayê Teala me xuliqandiye, Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we sellem rêberê xelasiyê ye, em jî bawer dikin û îman dikin û em oldariya xwe ser wê rêçê dimeşînin û datînin ku Muhammed Resûl û Nebî ye û rêberê xelasî û şivanê ummetê ye û Xwedayê Teala wîna ji me re nimûnak şandiye ku em riya wî û şopa wî bimeşînin.